Silav û rêz şopînerên Berçav FM va ji we re bultena nûçeyên Kurdî pêşkeş dikin. Faysal Yûsif ji Berçav FM re dibêje, Wê Encûmena Niştîmaniya Kurdî di Komîteya Destûrî de nûner be û wê mafên gelê Kurd biparêze. Krîza kêmbûna benzînê li Kobanê berdewam e û xwedanê tirimbêlan giliyê wê yekê dikin ku demijimêreke dirêj li bin germa havînê li pêş benzînxanan dimînin. Careke din riya geşt û gerê ji Kobanê heta Şam û Libnanê vedibe piştî ku demeke dirêj hatibû rawestandin. Nişteciyên taxa Guwêran li bajarê Hesekê ji ber wê bîna pîs e ku ji têkelbûna ava Kerîzê bi ava Xabûr re dinalin. Li gundê Qas yê girêdayî bi devera Şêrawa li Efrînê, komên opozisyona Sûrî ya Îslamî ya girêdayî bi artêşa Tirk ve pîrejinekê di bin êşkenciyê de dikujin û hevjînê wê dirivînin. Firokeyên leşkerî yê Tirkî çend deverên li ser riya serekî di navbera Cindêris û Efrînê de bombebaran dikin bê ku aliyê armanckirî were diyarkirin. Bi behaneya dûvketina YPG'ê artêşa Tirk û komên Îslamî girêdayî wê agir berdidin bax û zeviyên Meydankê, Keferrûmê û Çiyayê Hawar li Efrînê, her wiha bîtirî 3000 darên zeytûnê li devera Rajo dişewtînin. Li gundewarê Idlibê û li ser sînorê Tirkiyê artêşa Tirk jineke bi zarê gulebaran dike li dema ku wê dixwest derbasî Tirkiyê bibe. Ji ber kêmbûna xizmetguzariyên tendirûstî li kampên devera Şehbayê du dergûşan ji Efrînê jiyana xwe ji dest dan. Ji ber teqîna motorekî li bajarokê Qebasînî girêdayî bi ser devera Babê de sê kesan jiyana xwe ji dest da û şeş kesê din jî birîndar bûn bê ku kesê sûcdar diyar bibe. Kordînatorê Netewên Yekgirtî yê Karûbarên Mirovî li Urdunê nîgeraniya xwe nîşan dide li ser çarenivîsa malbatên aware yên vedigerin Der'ayê piştî lihevkirina bi rejîmê re. Ewropa dest bi girtina gelek grûpên qaçaxciyên penaberan kir yê ku piraniya wan ji Herêma Kurdistanê ne. Nûçeyên me bi dawî hatin, spas ji bo guhdarkirina we, bi we re bûn ez Rohîn û hevkarê min Mihemed Hesen.